Temaşevanên hêja Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç îro di bernameyeke televizyonî de li gel medyaya Tirkiyê behsa girtiyên bi tometa endamtiya pkk û her wiha azadkirina wan girtiyan kir. Yilmaz Tunç di derbarê Weysî Aktaş de ku beriya çend rojan ji zindana Îmraliyê hatibû azadkirin got, Dema cezayê Weysî Aktaş temam bûbû ji ber wê hatiye berdan. Yilmaz Tunç gotiye jî niha nêzîkî 5000 endamên girtî û hikûmxwarî ango cezaxwarî yên pkk li girtîgehan in û ew endamên pkk yên dema cezayê wa temam dibe têne berdan. Yilmaz Tunç gotiye jî divê azadkirina endamên pkk neyê berovajîkirin, neyê gotin ku di çarçoveya pêvajoyê de li ser vê yekê li hev kirine. Wezîrê Dadê yê Tirkiyê dide zanîn ku tu lihevkirin li ser proseya Tirkiyeya bê teror di vê çarçoveyê de nehatiye kirin.